Merheba ji we re gelî guhdar û beşdarê min î delal. Ez ji we re dibêjim şeva we xweş bî, bereket bî, bi xêr bî, bi aramî bî, bi azatî bî, bi aşîtî û selametî bî. Vê şeva hay malûm hûn çi bixwazin Xwedê bidî we her tişt li gorî dilê we bî. Guhdarên hêja îşev sohbeta min di heqê Selmanî Farisî de ye. Selmanî Farisî kî ya, ji ku derê ya, çawa musluman bû, çilo navê wî kete pêşiya umetê, çilo bû însanekî pîroz, ez ê vê ji we re bi qasî zanebûna xwe ez ê ji we re îzah bikim. Selmanê Farisî ji Farisê ye. Di zemanê Sasaniya de li Fursê yanî zimanê îro li Îranê hatiye dinyayê. Navê wî na May May Eha kurê Bûzeşem Bûzişem Hûş Bûdema. Mensûbê dînê Mecûsiya ye. Bavê wî na aîleke dolemend a mezinê eşîra xwe ye. Weka îro em bêjin axa. Zanê. Weka gombî îro axayê filan eşîrê. Li gundê vî gundî hatiye dinyayê, Dîkanê hatiye dinyayê di sala 588 de hatiye dinyayê. Esil navê wî ne Meyheba. Piştî ku musluman bû, piştî ku musluman bû, ewî bi xwe navê xwe kira Selman. Gotine got Selma ma tu kurê kê ya? Got ez kurê musulmana ma. Ez kurê îslamê ma. Navê xwe kir Selman binû Îslam. Selman binû Îslam. Piştî got musulman bû. Vêca çawa musulman bû ez ê vê ji we re bêjim. Malbata wî berferêh bû. Ji malbata xwe veqeta hate gundekî dîtiranê. Wezîfekik danê ji ber xatirê malbata wîna wezîfeka pêwîreka bilind danê, çi bû pêwîra wîna? Wî kirin serekê ateşperesta yanî ê go agir agirê farisa heya hê jî kê heya cewê çaxê Sefewî ela Sasanî hemû mecûsî bûn. Agirê wana hîç nedivemir. Tim jê re îbadet dikirin. Ewî danîne ser serê wanê ku agir dikin. Wanê ku agir dikin ji bo agir netefî. Zanê wilo weka yanî wezîfeke mezin bû li gor şert û mercê wê çaxê. Bes ev tiştê hana bi sala wilo ev îş kir li xweşiya wî nehat. Li hesabê wî nehat. Xwest ku lêkolîna hinek dîna bikî. Wê çaxê jî musulmanetî tune bû. Xwest ku bibî mesîhî. Malbata wî gelkî li hember derket. Got vî tiştî qebûl nakin. Ji ber malbata xwe reviya. Ji ber malbata xwe reviya hata bajarê Mûsilê, hate bajarê Nisêbînê, haje bajarê Amûdê. Li va dera Diçû dêra bi rahiba ra, bi keşa ra lêkolîna dînê mesîhiyê dikir. Ji wê derê ji hate piştî ji Sêbînê çû Amûriyê. Çû Amûriyê, li Amûriyê temametî dînê filetiyê qebûl kir. û li wê derê bi keşakî ve hevnas kirin, li cem keşê ma. E keşe jî qîmetê wî girt û kete xizmeta keşê. Çend sala wilo di xizmeta keşê de ma. Bes keşe yextiyar bû, kete ber doşeka mirinê, jê re ev got. Ewî keşeyê jê re ev got. Got kurê me zî hev qesal di xizmeta min dikî, ez ê melûmatekê dime te. Got kerem ke. Got wê ji welatê Ereba, ji Medînê yek rabî li ser dînê Îbrahîm pêxember. Wê ser dînê wî bî. Yekî nabeyna her du polê milê wî de mohra nubuwetê heye, mohra pêxemberîtiyê heye. Û însanekî wilo ya hediya qebûl dikî, hediya qebûl dikî bes sedeqa qebûl nakî. Ew însan pêxemberê axirê zemên e. Got dikaribiyê xwe bigihêniyê Baş e. Ew li ser dînê Îbrahîm pêxember e û pêxemberê axirê zemên e. Kete serê wî na xwest guherî Medînê ema welatekî dûr e wê çilo herî çola Erebistan ne serî ne binî ya. Ne serî ya û ne binî ya. Di wê esnayê de ticarekî ereb hate wê derê, hate Amûriyê. Pirsa hevdû kirin, gote vî ticarê ereb, got tu min bigihênî çola Hicazê, ez ê malê xwe hemû çikî bidime te. Hinek pezê wî hebû, malnê wî hebû, gelek pezê wî hebû wilo dibêjin. Ê ereb jî qebûl kir. Pezê wî malê wî hemû girt, gore ez ê te bima çola, ez ê te bima Erebistanê, ez ê te bima Hicazê. Pê re meşiya tevl û karwanê wî bû. Pê re meşiya heta hatin Bajarekî li wê derê ê ereb malê xwe danî got bifiroşî yekî gotiye got ma evê bi te re kî ya got kolê min a. Ez îxanet lê kir. Got kolê min a wî firot. Kolê xwe yanî bi hevaltî wî anîbû, malê wî jê standibû, di rê de hîle lê kir got ev kolê min a, wî firot yek yehûdî. Wî firot yek û yehûdî. Ê yehûdî jî çend salekî xizmeta wî kir, ewî jî firot yekî yehûdîkî ji yehûdiyê Medînê navê wê navê wî Osman a ji qebîla Qureyziya ya. Mensûbê ew jî Yehûdîkî Benû Qureyziye bû. Firote wî na. Navê wî jî Osman Eşhel bû. Wî jî bi xwe re anî Medînê. Ev Yehûdê Medînê Selmanî Farisî kerî wî anî Medînê. Wextê ku Selmanê Farisî hate Medînê, ew rahibê ku li Amûriyê behsa pêxember kiribû, behsa wî bajarî kiribû, tarîfa Mekkeyê jê re, Medînê jê re kiribû, tarîfa pêxember jê re kiribû, fêm kir ke ew bajar e. Fêm kir ke ew bajar e, rabû zanê bêhna wî hebikî derket. Tam di wê esnayê de jî kê pêxemberê ma ji Mekkeyê hicret dikî ku bê bal Medînê va. Di esnayê de tê Mescîdulqubayê qesta pêxember dikî, wextê ku wî dibînî, wextê ku pêxember dibînî, ew îşaret û elametê ku wî rahibî gotina pêxember e dibînî. Bi dizî çîna milê wî dimeyzênî, ebayê wî dirakî, dimeyzênî ge rast dewa moran pêxemberîtiyê di navbeyna her du milê wî na de heya, polê milê wî de heya. Piştre halo dikî dirajî kulmek Pêxemberê me wana wilo sekîne cemaeta xwe de li Mescîdul Qubayê dirajî tasek xurma diçî dî pêxember dibe ya Resûlullah ev xurmê ha ê min in sedeqa sedeqe didime te. Pêxemberê me got ez naxwazim bide hevala zanê. Ew xurme da hevalê xwe pêxemberê me nexwar. Çû tasik xurmeyê dî anî, a got wela min ev xurme ji te re hediye anîna. Pêxemberê me got bêne hediya zanê. Rabû xwar û da hevalê xwe jî kê, a got wellahî got ew ê got keşe behs kiriya, ew keşe got li Amûriyê behs behsa wî kiriya ev a. Rabû li wê derê Musluman bû. Musluman bû. Bes koleya koleya nikarî tevlî hereketê pêxember wa bî. Mesela di wê esnayê de herba Bedrê çêbû, herba Uhudê çêbû. Ji ber ku kole bû tevlî nebû. Tevlî nebû. A, rabû çi kir? Di wê esnayê de Herba Xendeqê çêbû. Ema Musulmana di Herba Xendeqê de pêxemberê ma ji gelek însana fikr û ramanê wa xwest. Got vaye wê li Mekkehê eskerekî gelekî mezin wê hicûmî me bikin, em çilo xwe biparêzênin. Ereke tiştek gotin. Pêxemberê me bakire Selmanê Farisî got, Ya Selman, ka tu çi dibêjî? Li welatê we wextê ku yanî artêşna dîtiranê hicûmî gundna bajarna bikirana we çi dikir? Got, Ya Resûlullah, me li dora bajêr xendeq dikolan. Ah, rabû pêxemberê me ew fikr û ramanê Selmanê Farisî qebûl kir û emir kir ku li dora Medînê xendeqa bikolin. Xendeqa bikolin, rabû kolan. Di wir de hem fikrê wî na meqbûl derket û hem jî di wa ewa de gelekî xebitî jî. Bes halo heta vê derê kole ye. Di vir de pêxemberê me xwest ku wî azad bikî. Rabû bakira efendiyê wî na, xwediyê wî na ku herg vî kolî bifiroşe ma. Ewî jî efendiyê wî jî got ku 300 darê xurma ji min re bera biçênî û hinek ji beyt tişnedî jî xwestin ez ê wî azad bikim. Rabû pêxemberê me mukatebet di navbeyna wa de îlk awayek emîn pêxember di heqê Selman de çêkir. Mukatebet. Mukatebet ev a. Wextê kolekik bixwazî azad bibî, ji xwediyê xwe re, efendiyê xwe re dibêjî ez dixwazim azad bibim, tu çi ji min dixwazî? Efendiyê wî dibêjî tê hevqa pere bidî min ya tê hevqa şixul ji min re bikî. Wa yaxud efendiyê wî jê re dibêjî dibê heyrik ji min re bixebite, hevqa zêr bide min, hevqa mal bide min ez ê te azad bikim. Bi wî hawî di navbeyna xwe de mukatebetê çêdikin. Di îslamiyetê de îl mukatebet Pêxemberê me li ser Selmanê Farisî çekiriya. A. Rabû pêxemberê me navbeyna wa de ev muqawele jî kê nivîsî, ev mukatebet. Pêxemberê me gote eshabiya got hûn jî alî Selman bikin. Eshabiya jî alî Selman kirin. 40 300 darê xurma arî wîna di bin nezareta pêxember de çandin. Piştî wêna jî pêxemberê me Aleyhissalatu vesselam 40 uqiya jî kê dana efendiyê wî na û bûyha wî azad bû. Piştî ku wî azad kir bi Ebû Derde re jî kê kira bira. Yanî wextê ku pêxemberê me hata Medînê tiştekî halo çêkir. Yanî biratî di navbeyna Ensar û Muhacira de çêkir. Yanî her wilo Ensar kirine sefekê rêzekê û Muhacir kirine rêzekê. Her yekî Ensar yanî ji ehlê Medînê re Ensar tê gotin. Yekî Muhacir kire bi qambilî wana û wa kirin bira ji hevdu re. Vêca va Ensara jî ew Muhacir ê ku ji xwe re kirine bira, birine malê birine malê xwe, çî wa hebû li wa leva kirin. Malê xwe, hemû tiştê xwe, perê xwe li wa leva kirin. Heta Ayeta Quranê bi xwe jî di heqê vê yekê de heye. Divê yekî eshabî, ensar, gola du pîrekê min in, ez dixwazim yekê bidima vî birayê xwe yî muhacir. Di heqê vê de Wemen yuqa şuha nefsî feulaike humul muflihun ev ayet di heqê wî ê ku hefza xwe bikî ji temayiya nefsê ew însan xelas bûye. Ev ayet Di heqê vî eshabê ensarî de hatiya. Yanî pêxemberê me ev tiştê hana qebûl nekir. Yanî wilo samîmiyet dik û wilo arîkarî kir ku. Wilo hevbarîkek di navbeyna Ensara û Muhacira de wilo çêkirin, wilo çêbû û hejêkirinek ew zanê. Vêca piştî ku piştî ku di vê esnayê de Xezwa Hendeqê çêbû, Selmanê Farisî hem bi zanebûna xwe hem bi qeweta xwe yê mila wilo serkeftinek Şanî hem muhacira û hem ensara da, ensar û muhacira ketin qirka hev. Ensara got wela ensara ji me ya, muhacira got na wela muhacira ji me ya. Wilo îxtîlaf kete nav wana. Pêxemberê me pê hisiya. Got Selman got ne muhacira ne ensara, Selman û min ne ehlil beyt. Selman ji ehlê mala min e. Selman ji ehlê mala min e, ji malbata min e. Selman bi gelek zimana jî zanîbû, xwendina wî jî hebû, nivîsandina wî jî hebû. Piştî vê yekê ji pêxemberê me veneqetiya. Piştî herba yanî Herba ew ê daxîl yanî ya xendeqa daxîl çi herbê pişe çi herbê got çêbûn di teva de jî kê tevlî teva bû. Tevlî teva bû û Selmanê Farisî bi ilmê xwe û bi teqwaya xwe û bi merhemeta xwe wilo pêş de çû. Ez zemanê Îmamê Umer de jî Li ser vê gotina pêxember, ku pêxember gotî, Es-Selmanu min ehlil beytî, ne di îslamiyetiyê de heqekî ehlê beytê di ehlê beytê di beytilmal di xezîna dewletê de heye. Ji 51 xezîna dewletê gere ji ehlê beytê bî, ji ehlê beytê re bî. Li ser vê yekê Îmamê Umer ji Selmanê Farsî re meaş derxist. Meaş derxist ema Selmanê Farsî ew meaş distand. Nedixwar dida feqîra. Îdara xwe bi çi dikir? Îdara xwe pelê darê xurma jê dikirin û wilo dikire esîr difirotin, bi wê hawê îdara xwe dikir. Bes Îmamê Umer di xîlafeta xwe de wî kire waliyê Med'enê, Medyan, Medyen, wî kire waliyê Medyenê. Piştre walîtiya çend bajara dî jî kir. Yanî wextê ku bû walî di walîtiya xwe de jî kê dewamlî yanî ti carî xwe kibir nekir, dewamlî ehlê tewadu'ê bû, ehlê kêmasiyê bû, ehlê hurmetê bû. Yanî meaşê xwe jî dewamlî dida feqîra. Ev hikaya wî na, heya jiyana wî na, torinê wî dibêjî, bi vî şikilî torinê wî dibêjî, di pîrekê wî nabûn. Yek jê wefat kir ya dî jî kê roja ku wefat kir navê wê na Musned bû, li ber serê wî nabû. Li ber serê wî nabû, roja ku wefat kir jî kê li ber serê wî nabû. Belê. Di heqê jiyana wî de, heqê jiyana Selmanê Farisî de rîwayetê muxtelif hene. Rîwayetê muxtelif hene guhdarên hêja. Hinek dibê 150 sal emir kiriya, hinek dibê 250 sal emir kiriya. Ema piştî pêxember bi gelkî maye. Yanî belkî jî eshabiyê herî dawî ku wefat kiriya, belkî yek jê jî ew bî. Feqet Ya sehîh ew e, ya sehîh ew e ku emrê wî na 80 sal e, 80 û tişteke dor heştêyî ye. Qewlê sehîh ev e. Avê ji ber vê hawê jê re tê gotin Selmanî Pak, Selmanî Hekîm jî jê re dibû gotin, Selmanî Xeyr. Çima dibêjin Selmanî Xeyr? Gelkî xêr û xêrat dikirin. Selmanî Pak. Paqij bû. Mêjiyê wî, rûmeta wî, dilê wî, her deverê wî paqij bû. Selmanî Hekîm a ehlê hikmetê jî bû. Bi xwendina xwe, bi fikr û ramanê xwe ehlê hikmetê bû û heyata wî, jiyana wî na tev di ber xizmeta dînê Îslamê de derbas bû. Ev dînê hana jî kê bi saya ked û xwêdana wana Wilo birhetî hatiye ber destê me. Belê, guhdarên hêja. Belê. Bernama me îşev heta vê derê. Heta vê derê jiyana Selmanê Farisî me ji we re got. Evana fêda wa gihaye her kesî. Bi fikrê xwe, bi ramanê xwe. Mesela pêxemberê me navê wî neguhert, wî navê xwe guhert. Pêxemberê me dixwest ku pê re bi farisî biştexilî. Heta çend kelîme jê elimî bû. Pêxemberê me jî meselek zimanê farisî û kurmancî gelkî nîzekî heva. Pêxemberê me di rayîş de tirî digot Selman eklil inib dilib dilib. Yanî wilo tê gotin pêxemberê me çend gotin kurmancî jî jê elimî na. Çend gotinê kurmancî jî jê elimî na. Belê, guhêdarên hêja dîsa bimînin bi xêr û xweşî, bi aramî û bi aşîtiyê. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî wa. Her tişt, her tişt li gorî dilê we bî. Her tişt, her tişt li gorî dilê we bî. Xwedê we mehcûb nekî. Hûn di kar û xebatê xwe de tim û tim serkeftî bin. Guhêdarên hêja ji bonî ku hûn beşdarî bernama min jî bûn ez ji we gelek spas dikim. Taybetî jî ez bê Xwedê hefza we bikî ji bela Xwedê Teala we bistirênî û Xwedê kêmasiya we nedî. Ez we teva maç dikim. Ez we teva maç dikim. Bi aramî û bi aşîtî bimênin. Xwedê xêra we binivîsî. Dayê bi xatirê we. Heta şevkî dî vî we'dî dîsa saet niha ez ê pêşberî we bim.